Belê temaşevanên hêja her li ser vekirina ofîseke ENKSê li welatê Elmanya li Stûdya Arkê jî me mêvandariya endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKSê Berêz Fêsal Yûsif kiriye. Berêz tu bi xêr hatiyî. Ne bi xêrê dibî spas. Berêz destpêkê de çima we Elmanya hilbijart di nav dewletên Ewropî de ku hûn ofîseke xwe li wî welatî vekin? Yanî ofîsa me ya Encûmena Niştimanî Kurdî sala çûyî di Adarê de wextê danûstandinê di navbêna opozisyonê û rejîm de dest pê kir li Cinêv. Hingî Wizareta Derve ya Almanî alîkarî kir ku ofîsê li wir vekê. Piştî ku hat sekinandin yanî ême kar û barê me û têkiliyê me bi Almana re ino ême ev ofîs me pê hacet heye. Ne tenê li Cinêv, li der û dorê dewletên Ewropa timamî. Wek ku hûn zanin Almanya ji wa dewletê herî serekî ê mezinî ku arîker ji opozisyonê re û bi taybetî Encûmena Niştîmanî Kurdî jî têkildar e pê re. Ma xwest li Almanya bê lê ez dixwazim vê jî bibêjim îro jî em ber pê didin li Broksel û xeyrî Broksel jî ofîsê me hebin. Wilo hêvîdar in ku di demek nêzîk de sala îsal de wê ofîsê encûmenê li hinek welatê dîtirê jî bêne peydekirin. Di vê navê re jî ez dixwazim bibêjim ofîsa ku li Berlîn wê divebê hinek şaxê wê ofîsê wê li 200 dewletê dî ê ku li seranserî jiyanê hene li wan ji wana li Amerîka li va dewletê ê herî mezin wextê ku şanda encûmenê herê li wê dê ew ofîs wê di bin xizmeta wa de bin heger meselê civata bin heger meselê têkiliyê birakanê bin. Wê karê vê ofîsê tenê ji bo Komîta Peywendiyên Derve ya ENKSê be? Wê karê vê ofîsê çi be li welatê Elmanya? Yanî ême mesela Encûmena Niştîmanî Kurdî ji xwe weke dibêjê di hundirû de ye. Karê wê, qiyadatê wê, tiştê wê, encûmenên wê xwecihî timam em hebûna xwe wek dibêjê erebî şer'iyeta xwe tiştê di hundirû de em wek encûmen di hundirû de ne karê me. Lê îro mesela Sûrî karê wê bêhtir bûye li derve. Biryarê dwelî paşerojî Sûriya ber pê din wa îro Rûsî destûrekê didin. Ê me jî em dibînin îro Encûmena Niştimanî Kurdî wek nûnertiya miletê Kurd kê divê dengê miletê Kurd bê li derve. Ofîsa têkiliyê derve ku karibê dengê encûmenê dengê miletê Kurd bigihênê derve ya Encûmena Niştimanî Kurdî dengê miletê Kurd li hundir wê va dewletê ku lê karibê peyde bike. Baş e mamoste yanî ev ofîs wê hevdîtinan yan jî wê wê rêxistina hevdîtinan bikin bi aliyên Ewropî re wê çawa bikarê vê ofîsê eger tu bêtir zanyariyan bidî? Belê wê berî her tiştî niha opozisyona Sûrî îtîlaf di wextê ku çêbû giha zêdeyê 103 dewletî ê ku îtîraf pê kir. Bi qasî wê jî miletê Kurd îro hatiye xuyakirin wek miletek serekî bi jimarê xwe miletê di duayê di hundirê Sûriya de wê karibê dengê xwe bigihênê wa wezaratê derve Wê karibê bigihênê wa kesê wa re dezgehên ku dibine bingeh ji biryara wa dewleta re stotin ew in kesê ê roşenbîr in siyasî ne wê karibê dengê xwe bigihênê timam e. Karekî siyasî roşenbîrî navnîşankirin bi qediya miletê Kurd bi hiqûqê miletê Kurd li seranserî Ewropa û cihê ku tê de bê kirin. Baş e ji bo Penaberên Kurd yên li welatên Ewropa dimînin, li Elmanya dimînin. Wê ti karên vê ofîsê di vê derbarê de hebe ji bo revenda Kurdî ji bo penaberên Kurd? Ê me yanî wextê ku em dirûnin bi va wezaretê derve re û sala çûyî ez dibêjim wezaretek nema ê ku encûmenê ew dîtin yan jî konsulyatê wa ê suferayê wan e her wextî meseleyê koçberiyê çi di hundirû de çi ê ku derketî derve yek ji tiştê xalê serekî ê ku di programa me ku em bi ware em Daxwazê dikin ku alîkarî bi wan re bibe, çi li Ewropa û çi li xeyrî Ewropa. Lê di vê navê re jî hêvîdar in, welew astengayî hene, welew nexweşî heye, em ji miletê xwe dixwazin ku îro em karibin bi hevdû re mafê miletê xwe di Sûriya de em bi cih bikin. Mana wa tevlî gelek astengayî û ew hene bimênin di hundirû de. Lê bi qasî wê jî em dixwazin dengê xwe digihênin va dewletê ê xwedî cih, xwedî tesîr di biryara dwelî de ku karibin alîkariya koçbera bikin. Û rê ji wa re vekin ku cihê wa xweş bibe. Lê em pê re jî dîse jî dibînin ew kesê ku di hundirû de karibê bimênê bi erdê xwe ve, bi welatê xwe ve îro jî firsek ne hindik e ku em karibin wek ku em di wî welatî de ne mafê me jî bi cih kirî bê di destûrê Sûrê de. Baş e, erêkirina Wezareta Derve ya Almanya li ser vekirina ofîseke Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li paytexta welatê xwe, welatê wê, tê çi wateyê? Wela ez vê navê re dibêjim gelekî ser ve malperê evê tewasil wek dibêje ê Facebooka wana ino ma baş e ofîs wizareta navxwe divekê yan jî ê derve. Di dinyayê timamî de têkilî ê derve wextê ku welata re dibin wizareta xariciyê ye manî ne wizareta daxilî ye. Em Encûmena Niştîmanî Kurdî cihê me li Sûriyê ye. Ji ber wilo wizareta xaricî têkiliyê me pê re alîkarî bi me re kir ji bo ku em karibin dendikgê miletê Kurdî ê li Sûriya bin. Li Cinêv ya li xeyrî Cinêv bi me re kir. Niha jî ew ofîsiya ku îro li Elmanya wê bi wî karî re bê. Baş e, beramberî wê yekê yanî Elmanya tu tişt ji ENKS'ê nexwestin beramberî erêkirin li ser vekirina ofîseke we? Ebeden yanî nerînê me yanî mesela şert û şirûtê Elmana yanî karibin bi me re yanî em dibêjin em bi nerîna we re ne wek daxwazê we Sûriya Elmanî, Sûriya Dîmoqratî, Sûriya ku her kes tê de bi mavê xwe bi şeh bibê. Yanî Elman zêdeyî wilo tiştek ji me nexwestine alîkarî ya ku ofîs ya ku karmendê wê timam piştgirtinê jê re dike û em spasiya wê dikin Elmanya dewrek ne hindik dileyzêne di piştgirtina qediya demokratî di hundirê Sûriya û mafê miletê Kurd. Baş e, te behs kir eger heye hûn ofîseke xwe li Brukselê jî ava bikin, çi hewl ji bo vê yekê tê kirin û wê kengî ev ofîs were vekirin? Me xwestiye bi rengek ji kesê wê ê manî pê ku di demek nêzîk de bersivekê bidine me li Bruksel ya li xeyrî Bruksel jî me xwestiye di Ewropa de ku ew ofîsê me vebin. Hê heta niha bersiv nehatiye welew hêvî hene na nebûye lê bi aliyê erêkirinekê ku ew daxwazê me dîraset bin. Hêviya serkeftinê ji we re gelekî spas. Endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê Fêsel Yûsif li ser amadebûna te îro li Stûdyo Arkê zor spas. Spas ji we re, spas ji we re.